Dem baş xwendekarên hêja, ez mamoste Şêxmûs Mihemed Bûare me branşê civaknasî amadayî dido. Waneya me îro li ser guherîna civakî ye. Bo ku hûn dizanin ji destpêka mirovbûnê ve civak xwe têgihaştiye ku her tiştên li gerdûnê diguhere. Ji destpêka mirovbûnê civak fêm kiriye ku her tişt di gerdûnê de tê guhertin. Her tişt tê guhertin. Ji ber ev civak her tiştê derdora xwe dişopîne, dinere, nas dike, dibîne û nas dike ku her tişt di gerdûnê de tê guhertin. Li xwe dinere weke mirov zindî çawa biçûk e, hêdî hêdî mezin dibe, mezin dibe, kal dibe, piştre dimire, di nava guhertinekê de derbas dibe. Li xwe dinere, li çema dinere, li derya dinere, li şînatiya dinere, li lawira dinere, her tişt tê guhertin. Weke zagonekê ji xwe bi dest dixe ku her tişt di nava gerdûnê de tê guhertin. Bi rastî jî di jiyana rojane de gotina ku herî zêde em bi kar tînin çi ye? Guherîn e. Gotina ku herî zêde em bi kar tînin guherîn e. Peyva guherînê ya herî zêde a ku em bi kar tînin. Wek dema em dibêjin ba hatiye guhertin. Yan jî gundê me hatiye guhertin, bajarê me hatiye guhertin, taxa me hatiye guhertin. Ji ber çi rewşa ku berê ew tiştê hanê tê de bû, li gorî rewşa roja îro hat guhertin. Di demekê re derbas bû yan jî di nava têkiliyên cûr bi cûr de derbas bû û hat guhertin. Heta mirov carna ji hevalên xwe wana re jî dibêje dibê tu hatiye guhertin yan jî jê dibê tu nehatiye guhertin li gorî nêrîna rewşa ku heyî yan jî têkiliyên ku di nava wan de heyî. Ev guherîn bi cudabûnê pêk tê. Ev guherîn bi çi pêk tê? Bi cudabûnê pêk tê. Ev guherîn bi cudabûnê pêk tê an ku tiştek bi demê re cuda dibe û diguhere. Mînak em bêjin taxa me heye, mala me em bêjin li vê derê ye. Baş em bêjin sê çar mal li vê derê hene. Ev malên ku hebûn bi demê re beriya sîh salî mal tax bi xwe bi vî awayî bû em bêjin. Îdî malek li kêleka me ava kirin, malek li vê derê ava kirin, malek li vê derê ava kirin, malek li vê dekê. Êdî hêdî guhertin di teşeya vê taxê de hat çêkirin. Îdî mal pir bûn. Nema weke berê ye. Kete nava çi? Nava guhertinê de. Li gorî civaknasiyê mirov dikare çi bibêje? Guherîn zagona herî bingehîn a gerdûnê ye. Guherîn zagona herî bingehîn a gerdûnê ye. Ji ber vê yekê fîlosofan gotibû çi? Gotibû tenê yek tişt nayê guhertin, ew jî guhertin bi xwe ye. Ma kî dikare nîşan bike ku tiştek heye û nayê guhertin? Li gorî rewşa xwe ya berî saetekê yan jî berî em bêjin mehekê, berî hefteyekê, berî salekê, berî heyvekê, berî deh salan her tişt di nava guhertinê de derbas dibin. Hin tişt hene belkî labata wan ne li ber bi çav e ema bi demê re tê guhertin. Ew kevirê ku li vê derê ye beriya hezar salî ne bi vî rengî bû. Belkî jê meztir bû ema hingî ew rundikên baranê lê diketin hêdî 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 hezar sal ser derbas bûyî hinekî biçûk kirî kevir hinek ji kevir hatiye xwarin di nava guhertinê de hatiye derbas bûn. Bi cudabûnê me got çi guherîn bi vî rengî diyar dibe ku ew çi ye ku ew zagona herî bingehîn a gerdûnê ye. Weke ku tê zanîn mirov jî gerdûna herî biçûk e mirov jî di nava wê guhertinê de derbas dibe. Ji ber vê yekê dema ku tê gotin. Gerdûn gerdûn guher guheriye ev tê wateya ku civak jî guheriye û mirov bi xwe jî hatiye guhertin. Dema ku em dibêjin gerdûn hatiye guhertin, gerdûn guheriye. Me got mirov jî gerdûna biçûk e, civak jî hatiye guhertin, mirov jî hatiye guhertin. Di nav de tê guhertin. Her tişt bi hev re girêdayî ye û tê guhertin. Mînaka wê çi ye? Teşeyên civakê yên dîrokî yên teşeyên mînaka wê a zindî a mirovbûnê teşeyên civakê yên dîrokî destpêkê bi kilan dest pê kiribû û piştre xwe guhartibû kiribû hoz, piştre xwe kiribû êl û piştre xwe kiribû gel û netew û her wekî din. Civak bi vî awayî xwe di nava guhertinê de derbas bikir. Her wiha aliyên çand, têkilî, aborî, nirx, çand, têkilî, aborî û nirx Ên civakê her dem tên guhertin. Çanda civakê her dem bi demê re hêdî hêdî tê guhertin. Têkiliyên di nava mirovan de yên di nava wê civakê de bi demê re li gorî dema heyî li gorî rewşa heyî tên guhertin. Aboriya civakê bi wan qonaxê ku mirov xwe bi pêş ve dibe ew jî bi demê re tê guhertin û nirxên civakên jî yan nû dibin yan jî xwe vediguhêzin nirxên kevin û ji xwe re bi teşeyeke nû ava dikin. Ev guherîn dibe ku hêdî hêdî yan jî bi lez ber bi başiyê yan jî xerabiyê ve biçe. Ev guhertin dema ku çêdibe yan jî bi lez be yan jî hêdî hêdî be. Guhertin çêdibe guhertin me got guherîn yan bi lez yan jî hêdî hêdî. Dibe ku di her du astan de yan baş be yan jî xirab be. Dibe ku yan baş be yan jî xirab be. Dema ku kilanê xwe kir hoz tiştekî baş bû ji bo xwe biparêzin û bêhtir Şoreşa Neolotîkê bi pêş xînin. Dema xwe kirin êl li hemberî desthilatdaran wek hêzekê ji xwe re çêbikin ji bo ku destkeftiyên xwe, nirxên xwe yê civakî wenda nekin û hebûna xwe biparêzin. Dema bûn gel û netew her wekî din heya dawiyê. Lê guherînê di nava çandê de çêdibin dema ku civak tiştên di nava civakên din de tîne ji xwe re û di nava xwe de dipejirîne hin guherînê di hişmendiya civakî jî çêdike têkiliya Têkiliyên mirovan yên bi hev re yên civakan bi hev re tê guhertin, aboriya wê jî xwe li li gorî wê yanî birêve diçe yan jî dimeşe û nirxên civakê jî tên guhertin. Dibe ku ev tiştaya baş be ji bo civakê û civakê bi pêş bixîne û dibe ku tiştên ne baş bin û civakê bi paş bixîne. Mînakan bêjin heta roja îro mesela mînakan bêjin Mirovê Kurd yê ku bi zimanê xwe yê Kurdî diaxive û dibêje ez Kurd im, lê dema ku tê xwendina zimanê dayikê xwe bi zimanên din girê dide. Çima? Ji ber di hişmendiya wî de hatiye çêkirin, weke çandeke jêr hatiye avakirin ku mesele girêdayî bawernameya ku tu ji destê desthilatdaran bigire û ew ew bi te wek Ew tu bi riya wî tu xwe nîşan dike. Tu nikare bi tena serê xwe xwe nîşan bide ku va ez heme. Ev guherînên ev guherînên ku em dabeşa wan dikin dibe ku li dijî civakbûnê yan di berjewendiya civakbûnê de bin. Ev guherînên ku çêdibe belkî li dijî civakbûnê be yan jî ji bo berjewendiyên civakê de bên kirin. Di encamê de guherînên çanda rewanî di demeke dirêjtir de pêk tê. Çanda rewanî di demeke dirêjtir de pêk tê. Dema ku em dibêjin çand. Dibe du beş, heyberî û rewanî. Jixwe her du ji hev bandor dibin û bandorê li hev dikin. Weko weko we di waneyên xwe yê çandê de birine. Ev zû bi zû bilez tê guhertin. Em bêjin xaniyê me berê hemû kelpîç bûn û hewşê me vekirî bûn, bê sînor bûn, bê dîwar bûn. Bêhêt bûn. Lê roja îro di guherîna civakî de ya 4-5000 sal derbas bûye, bûye heme çimînto û bi dîwar û dîwarên qalind in. Ji hişmendiyekê hatiye guherîn. Ev dihêle ku hişmendiyeke nuh di nava wan dîwara de çêbibe. Dihêle ku têkiliyên nuh di nava wan dîwara de bên afirandin, malbatek ser rêbazê desthilatdariyê bên avakirin. Lewma ev bandora xwe li ser ya rewanî dike. Ev bi lez tê guhertin, teşeya wê tê guhertin ema veya zû bi zû bi lez nayê guhertin. Mînaka wê rêzgirtin, rêzgirtin di civaka kilanê de hebû heta roja me ya îro berdewam dike. Rêzgirtin di civaka kilanê de hebû û ta roja me ya îro berdewam dike. Lê tiştên heyberî em bêjin di civaka kilanê dema ku di şikeftan de jiyan dikirin, di roja me ya îro de wek Ana mirovên ku herin şikeftekê dijiyan bike belkî civak heme wek henekpêkiyê ser wan yanî henekê xwe bi wan bikin. Dibe ku ji hin aliyan ve jî ev guhertina çand û nirxên rewanî dijberî civakbûnê bin. Di encama şaş de dema ku civak riya şaş xwe re bigire di bingehê wê de ji xwe wê ji bo xerabiya wê civakê be. Ji bo ji bo ku jiyana civakî were domandin pêwîstî bi nirxên rewanî heye. Ew nirxên rewanî berdewamiya wan nirxên ku mirovan bi hezarê sala afirandiye û çêkirine û heta niha yani heta roja îro jiyana me yê civakî bi vî awayî xweş û zelal derbas dibe. Ti pêwîstî tune em nirxên xwe biguherin yan jî ku nirxek hebe bi li gorî dema ana bê jiyankirin. Ev çand û nirxên rewanî di jiyana civakê de cihekî pir giring digire û bi hêsanî nayên guhertin. Mînak bi vedîtina çapxaneyê nivîsandina bi desta kêm bûye. Lê rêzgirtina ji hevdû re ji dema kilanê dest pê kiriye heta roja me ya îro. Guherîn bi taybetî guherîna civakî her dem nayê wateya pêşketin an jî paşbûnê. Guherîna ku di nava civakê çêdibe nayê wê wateyê ku wela ev civak pêş ketiyê yan jî bi paş bimayê. Dibe ku aliyê guherînê ber bi baş ve jî biçe û dibe ku ber bi aliyê xirabûyê jî biçe. Guherînên ku di saziya malbat û olê de çêdibin di demeke pir dirêj de pêk tên. Ew guhertinên ku di nava malbatê de, di nava olê de yan jî hişmendiya olê de çêdibin di demeke pir dirêj de derbas dibin. Lê guherînên ku di saziyên aboriyê de bi taybet yên ku di bin sînora yan jî di bin destê qada teknolojiyê de çêdibin bileztir pêk tên. Aborî bi saya teknolojiyê guherînê ku di nava wê de çêdibin bilez in. Hemû civak û nirxên civakî, sazî û berhemên çandî bi demê re tên guhertin. Hemû civak û nirxên civakî, sazî û berhemên çandî bi demê re tên guhertin. Waneya me li vê dekê bi dawî bû, em ê pirsên nirxandinê bi hevdû re çareser bikin. Pirsa yekê li gorî civaknasiyê guherîn çi ye? Li gorî civaknasiyê me got guherîn zagona herî bingehîn a gerdûnê ye. Zagona herî bingehîn a gerdûnê ye. Pirsa didwa di civakan de tiştê ku nayê nayê guhertin çi ye? Me got hebûna civakî bi xwe ye. Pirsa sisiya di çi cudahî di navbera guherînên civakî yên qada heyberî û ya rewanî de heye? Me got qada heyberî bi lez tê guhertin û qada rewanî zû bi zû nayê guhertin. Mînaka veya me got xaniyê me berê kelpîç bûn ana bûnin çimînto û dîwar lê a veya me got rêzgirtin mirov ji destpêka mirovbûnê ji dema kilanê heta roja me îro berdewam kiriye. Pirsa çara çend mînakan li ser guherîna civakî ya di qada heyberî de binivîse. Me got mînaka wê çapxane, mirov bi destê xwe dinivîsand ana çapxane çêbûyî bileztir. tişt tên nivîsandin, pirtûk tên belavkirin. Amûrên peywendiyê mirov di dema kevin de em bêjin mirov kî te hebe xizmekî te bin li Şamê bi em bêjin mînak heta tu tu li rewşa wî bipirsi, tu li halî bipirsi, tu nas bike ka rewşa wî çi ye, bi meha û sala ser te derbas dibe. Dibe ku heta ew xeber bigê te ew mirova ya ew mirov mir bi ya tu jî mir bi nizanim. Lê ana amûrên peywendiyê çêbûne bi leztir gerdûn kiriye wek gundekî biçûk êdî mirov her gav û saet dikarin hevdû bişopînin û hevdû bibînin. Waneya me li vê dekê bi dawî bû, bimîn kêf û xweşî heta waneyeke nû.